Belê guhdarên me dema we xweş be ji Hêvî FM programa me berdewam e ya taybet bi kampaniya ragihandinê ya ku Hêvî FM pê rabûye. Guhdarên hêja dema we xweş be. Bi rastî em di vê rûniştinê de em berdewamiya vê kampanyayê bikin. Em ê careke dî li ser mubaderata biaxivin û em ê binerin bê çi Esasê ku mubadera pê bi ser dikeve, em ê bi mêvanê me yê li stûdyo hazir Mamoste Faris Osman, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokratiya Pêşverû Kurd li Sûriye, her wiha bi me re ya Birêz Ciwan Mihemed, endamê Encûmena Zagonsaz li Kantona Cizîrê. Em bi xêr hatina we dikin. Zor spas. Ji ba mamoste Faris em ê dest pê bikin. Mamoste çi ne ew ususê zagonî yê qanûnî yê ku em karin wa bikine bingehek ji bo avakirina mubaderekê? Destpêkê de spas ji we re û silav û rêz ji guhdarê we hêja re. Bi rastî yanî di baweriya min de meselê teşrî'î ya meselê hiqûqî nabin bingehekî ji Mubadere, Mubadere mubaderek siyasî tê, di zerfkê tê, di demkê tê ku tu karibî gavkê bavêjî. Ji ber wilo jî belkî heger bûyerek diqewime gelek etrafê siyasî dixwazin gavkê bavêjin ji bo miletê xwe biparêzin, ji bo tevgera xwe nêzîkî hevdû bikin. Ji ber wilo jî piştî wê na ku merov bigê Hinek xalên giring wê çaxê dikarî îca wexta te wê mubadera henê bi te bike peymanek te bike îtîfaqek te wê çaxê te li meselê qanûnî bisekine. Niha ke ême di baweriya min de yanî pêşî mubadera wexta mubadera be ji navê wê yê erebî xuyayî tu zû pê radibe. Tu ji ber xwe pê radibe ku tu bixwaze gavkê li ser erdê bavêje. Baweriya min de yanî a muhim tê de siyasî be. Ew mesela siyasî jî got çilo dikaribe ê bi vê gavê rabe, ê vê mubaderê rabe, divê ew cihê pê rabe, ne cihek li ezmana be. Yanî divê danûstandinê wî na bi ev etrafê tevgerê re hebe ya ê sêrahê re hebe. Got wî karibe mubadera xwe bi ser xîne. Yanî tu ji vê qase xelkê xeyidî be û tu bêjî wana li hev bînin, baweriya me de tu wê çaxê tu bi ser nakevî. Wê jî wek pêşverû mubaderek ragihandibû. Bi vî rengî em dikarin bêjin ev mubadera ku wa pêşkêş kirî mubaderek bêhtir tê li ser wedayê siyasî, bêhtir em dikarin bêjin bêhtir atîfî tê yanî? Na yanî siyaset ne atîfe di baweriya min de. Yanî ême herêmê me çi Kobanê bê, Hisiça bê li ber êrîşêk hovaneyê ji Rêxistina DAIŞ'ê terorîstî. Heger em bimînin li bende meselê atifî em nikarin tişkê bikin. Ê me em kar û xebata me kar û xebata partiya kar û xebatek siyasî ye. Ji ber wilo jî me xwest di daxwaniya polîtbîriya partiya me Partiya Demokratî Pêşverû Kurd li Sûriya em karibin îro lêvegera siyasî bicivînin û kom bikin, em karibin di wê komcivîna me de em wek bi erebî tê gotin şexsiya kurdî sûrî em bigihîn hev a îtîbarî ku em karibin gavkê bavêjin. Rêz û îhtîrama me ji hemê hêz û encûmanên ser erdê re. Lê îro divê giş nêzîkî hevdû bin, divê mil bi mil me dûr bixebitin ku em karibin tişkî miletê xwe bikin. Em wek Partiya Pêşverû ji alîkê vê ya Encûman ji alîkê vê ya Tevdem ji alîkê vê, baweriya me de em nikarin bê erkê li ser milê me em rabin ji ber wilo jî mubadera me mubaderak siyasî ye berî wêna bi rojkê mamoste sekreterê partiya me Hemîdê Hecî Derwêş mubadera kir. Yani ez karim ji guhdarê te jî bidim ku yani bi Serok Mesûd rûnişt Îro berê wî nan Qendîlê yê bi Yekîtiyê rûdinê ku em çilo karibin tevgera siyasî li Sûriya em nêzîkî hevdû bikin, em rûnên, em çareserîkê ji êş û derdê miletê xwe bibînin. Em bimînin tenê li bende vî kir û vî nekir. Ê me di baweriya me de wek Partiya Pêşverû ev nabe. Divê em giş mademê tu kar û xebatê ji bo vî miletî dike, bûyerek çêbû divê tu li gor wî bûyerî be. Em bihêlin ji cihekê re ya ji di ciya re em dibînin wilo nabe divê em giş her yek ji me ragihandin, rewşenbîr, tevgera siyasî her yek bi erkê xwe rabe û em karibin miletê xwe nêzîkî hevdû bikin, vê astengiya ser miletê xwe sivik bikin, em karibin di himberî. Wa pîlanê ser miletê me tên ajotin em bikin. Belê em herin cem mamoste Ciwan. Mamoste Ciwan çi merc in ê ku li ser bingeha wê em karin bêjin inu wê mubadere bi ser keve? Zor spas ji te re. Bi rastî dema em bê mubadere bê berî ku em derbasî bibin van mubadere terefê kurdî derbas bin divê em nas bikin mubadere çawa ava dibe yanî. Ji ber ku îro ro Ez bawer im heta berî demakê jî heta li Cinêfê jî mubadera ku rabûn di etrafê kurdî li hevdu rûnîn jî yanî em tê xuyanî kirin ino heta gihayê astekê êdî mehed hene û merakiz dîrasat hene bi vî karî radibin mercê wê hene çawa karibin van şirûta pêk bînin ji terefekî muhayid be armancê wê çi ne çilo karibin li herdu terefa guhdarî bikin çawa karibin îcabiyet tiştê îcabî ji nerînê herduka derxin Yanî karekî îdî bûyî mubadera bi hed zatê xwe bûyî ilmek bi ser bi xwe û karibin bi şiklekî ilmî etrafa li hevdû musalaha bikin ji ber ku îdî ev merakizê henî ne bes ew bi tenê ji bo roqeak cografî tenê şer gelek etrafa hî li welatê cîhanê hene ne bes kurd tenê di vê çerçeveyê de ne gelek dewletê dî jî hene. Ev xîlafat hene û ev merakê ser wan a kar dikin. Lê em vegerin li ser ev mubaderê ji etrafê kurdî ev ê derketine û bi rastî jî cem me ey mubadere hebe cê şehnaziyê û cê pîrozbahiyê û em tirehibê pê dikin yanî. Bes ev gumana min yanî tişkî şaş di meselê de heye gava ku terefek esasen ew Di cê xilafê de û ew mubaderê rabûyî yanî. Ji ber vî hawî jî ez bawer im ew wisa hinek astengî baş ê pêşiya wê nahebin belkî bi ser bikeve jî û bi hêvî ne yanî. Ey mubaderek wek min gotî rabe em ana di astekê derbas dibin wek mamoste bîr anî ji me tê xwestin sifil kurdî û yekîtiyê yekî yekîtîk çêbibe di nav miletê kurd de û Bi rastî jî belkî êmê wek nerînê min ê cuda hene ser mesela yekîtiyê û li ser yanî êmê ez nekî belkî di warê siyasî de ew yekîtiya hene gelkî ji min re ne pêwîst e yanî. Ji ber ku ez miletê kurd îro yek e yanî em bêjin em nebêjin ana ez ji vê sibê de li ser biranê min ê ku ji Hesekê hatine ez çûm gelek mala min dîtin yanî hinek hene Filan partiyê din in çûne cem mala mervê xwe xwin mervê wan partiyek dî de ne yanî. Miletê me wek miletekî ew cudabûn nav wana tune yanî. Îca em karibin falen ev partiyê me ku em evê xaseten ana hîn heya ana çend sal çêbûyî şoreşa Rojavayê Kurdistanê ji 2012 de dest pê kirî û heya niha kê jî evê xwe dibînin bi men a ji vê şoreşa henê. Heger yanî karibin mubaderakê rabin di vê qonaxa zehmetî yanî karibin tişkê emelî bikin ser erdê yanî. Êdî nima em meselê siyasî û biryarê siyasî û kan filan tiştî û rixnê me li filan derê hene evaya herî tim û timî Yê têm hebin. Bes em karibin gavin emelî praktîk em ser erdê em bikin, diriya xortê xwe re em bicenidînin, diriya parastinê re gelek rê hene yanî ez wê çaxê dibêjim mubadera herî esasî û a ku em bêjin niyek safî di wê de heyî di wir de xuyanî bike di warê emelî de. Belê. Belê. Nexwe wek mamoste Ciwan got, mamoste Faris, cudabûn ne di navbera milet de ye, cudabûn di navbera kesên xwedî biryar de ye. Çawa em karin vê cudabûnê çareser bikin? Ji xwe ev tişkî normal e. Yanî li dinyayê gişî we meriv kare va bêje. Yanî tevgera siyasî ji xwe gi tevgera siyasî qalibek be, nerînek be ew nabe tevgera siyasî. Tevgera siyasî di baweriya me de divê cudayî tê de hebe. Divê em li bûyerkê binerin her yek ji Qorzîkeke ji koşakê min lê diner. Ê me, yanî em dibêjin ev 58 sal tevgera siyasî li ser xaka herêmê kurdî li Sûriya çêbûye, ev tevger heya niha ka nerînê wêna ne wek hevdûn. Yanî em nikarin bêjin niha ka miletik yanî yek qiyas. Milet jî, ev tevger ji vî miletî ye. Heger miletê me bi rastî yek baya, Ev tevgera ha ne gelek yek ba ye. Ez ne li lê nerim. Milet yanî tevgera siyasî ji xwe beşek ji vî miletê ha ne ye. Ji ber wilo jî ê cudayî hebin. Wek mamoste Ciwan got, belkî nerînê me siyasî ne wek hevdû bin di ji bûyerkê de. Bes îro êrîşik hovane miletê me dide ber xwe. Ji ber wilo jî divê tevgera me siyasî ew nakokiyê nav xwe bide alîkî û karibe di wecihê wana de bisekine. Kingî ew êrîşa hanê li ser me şikest, kingî me miletê xwe giyan daxwazê wî ne wê şexê cargî de em karin ser wa nakokiyê di navbera me de em bisekinin. Nakokî hene. Nav tevgera siyasî de 65 de heya niha ka nakokî hene. Em wek Kurdê Sûriya em di vê lêvegera siyasî de me xwest, ême em Partiya Pêşberû em beşek bûn jî û me xwest em li ser xalkê giring bisekinin wek Kurdê Sûriya. Nûnerek ji Kurdê Sûriya hebû me didît ev lêvegera siyasî ew karî nûnertiya miletê Kurd li Sûriya bike. Û em di wêna de baş xebitîn. Em beşik in ji Encumana Niştimanî Kurdî, em vê ne nabêjin. Bes ne ne ew Encumana Niştimanî Kurdî ne ew çerçofa girtî ku em nikarin dervî wêna kar û xebatê bikin. Îro nakokî hene. Em bêjin nebêjin ji xwest divê ser ragihandinê bi zelalî em ji guhdarê xwe re bêjin. Neqeba navbera tevdemê de û enekesê de nakokî hene. Alîk ji tevdemê be, alîk ji enkesê be gerek em bi mêranî bêjin divê em ser van nakokiya bisekinin. Wexta em vê mubadireyê dikin em dixwazin wê qeşa di navbera me de em bişkînin. Heya ev qeşa neyê şkenandin em nikarin bigihên armancê xwe. Û îro miletê Kurd îro di devê topê de ye dijî êrîşên Yanî gelek alî ne. Rêxistina DAIŞ'ê terorîstî ji alîkê de, Tirk ji alîkê de, îlama ragihandina erebî a şofînîst a ku ji Girê Spî û vir de di mejiyê guhdarê xwe ya temaşevanê xwe ereb de çand ku Kurd li Girê Spî li Til Abyadê tethîr irqî dikin. Em çawa karibin îro berê xwe bidin Ê himberî xwe, heger ereb be, heger tirk be û a giring di baweriya me de em bigihînin gelê cîhanê, re'il am il alemî. Em îro kurd li ber qirkirinê divê ew re'il am il alemî, dewletê mezin bi erkê xwe rabin ku karibin çalakê bikin, miletê me biparêzin. Ew ji me re niha ka gelkî muhim e. Ji ber wilo wexta mubadarak derdikeve di lehzak tarîxî de ji xwe ê ê mubadarakê re be, ji xwe di lehzak muhim de. Divê tu wê mubadara hanê heya ji te bê. Tu mewqifê siyasî ê me min karîbû wek Partiya Pêşbirov mesela niha ez dibêjim ê me ez bêdeng nemam. Min xwest ev lêvegera hanê rûne. Merceya siyasî bi erebî ev ê guhdarê li me guhdarî dikin. Ev lêveger rûnê îro îro rûnê sibe dakev şer'ê tê bimîne mîzacek am li cem şer'ate giş hat guhertin. Roja rûdinê xelkê me giş li malê xwe ne li bende radya ne li bende televîzyona ne got çilo tevgera me siyasî bige hev. Îro yek ji xalê girî herî giring Got, Ew nakokiyê di navbera me wek tevgera siyasî de. Ew nakokî rabin, wek mamoste ji wan got, belkî miletê me îro li me dinere, sibe em bigên hevdû tu nîdakê derxê ê bi seda xort ji Kurdistanê, ji Ewropa, ji Tirkiyê vegerin parastina xaka xwe bikin. Birêz Ciwan di rewşa ku Kurd tê de dijîn em dibînîn mubaderatin derdikevin. Lê gelo xurtbûna va mubaderate di ku de ye? Di nava roka de ye yan divê kesin xurt li pey va mubadera hebin ji bo bi ser bikevin? Spas. Bi rastî jî wek min got destpêkê de yanî mubadera ji etrafan re bûne terefek in di nîzaekê de yan terefek in di nav van nakokiyê ku mewcûd in belkî asta nakokiya jî derbas kirî yanî. Ji belkî mubadera herî a ku bêtir ku hat xuyanîkirin ev partiyê di hundirê Lêvegera kurdî de ev ê ku xwe dibînin wek pişkilekî serbixwe di hundirê wê lêvegerê de gumana min derdorî heft partiyan e yanî ji ber ku ev partiyana jî demekê ji dema beşek bûn ji encûmanê jî nîzîkiya wa ji her du terefa jî heye û giranîk wa jî heye yanî bêhtirê xwe ji van û xwe dibînin îro ro tevlî belkî çîrokin çêbûn jî xwe dibînin wek însan ana serbixwe û ez bawer im Bi vê mubaderê rabûn û beyana xwe jî derxistin û çûn cem aliyê TEV-DEM'ê jî rûniştin. Ez heta cara dawî jî gumana min li bendî bersivekê bûn jî û çûn li Silêmaniyê jî û çûn Herêma Kurdistanê jî li wê li wê de jî bi kesna jî rûniştin û heya nihakê jî ser vê warî kar dikin û ez bi xwe jî gelek kesan li wan hundirê wir de ez bi wana rûniştimê yanî bi şiklekî cedî li ser vê meselê disekin û dixwazim fe'len bi rolekê bilîzin karibin Nêzîkayîkê çêbikin, tef'îla merce'ya kurdî çêbibe û tef'îla binûdê wêna çêbibe. Ev herî ê mubaderê herî bêhtir ku em karibêjin gavin li pêş avêtin jî. Lê gelek di heman wextê de jî gelek wek kes jî yanî bi van mubadera rabûn. Ê me ev ya ne em ji me re derdê yanî em dibînin îro tewecihek am heye yanî miletê me kesê siyasetmedar, kesê nivîskar, kesê nêzîkî muhtem bi ra'yil am ew bi nerînê civakî ê ku bi giştî bi şiklekî am hemî jî yanî ev daxwaziyek mitlebek Kurdî tevî yanî milet mitlebekî civakî yanî her kes vê ya dixwaze yanî. Êdî çi dimîne? Êdî em çawa em karibin vê mitlebê henê bitercimînin ala erdil waqe yanî çawa em karibin em tef'îl bikin yanî. Mixabin yanî bi rastî jî ez naxwazim ser xîlafata ez bisekînim û em kûr bikin îro belkî dem ne ew dema ku em Bêhtir ser kûrbûna xîlafata bisekinin. Lê yanî em dixwazin etrafin hene îro ro rêveberîk heyî. Yanî em bêjin em nebêjin ew rêveberiya henê êdî astin derbas kirine giyayî çarçevekê giyayî rewşekê dewletê navnetewî têkilî pêr dikin. Dema ku em dibînin îro ro quwatê tehalif teamilê bi hêzekê dike êdî Şiklekî îtîrafê yî yanî. Gavên gelekî hatine nê 2012 de heta niha kê em dibînin ev rêveberiya ku hatiye avakirin û elankirin belkî etrafin hene wêna dihesibînin ser terefkî siyasî beşekî siyasî û avaya tişkî normal e li hemû welatî gava ku rêveberî te ava bike ila etrafin siyasî pê radibin yan jî lê etrafin hebûn gavin pêş avêtin kar kirin ser vê rêveberiya henê. Em yanî em karibin îro ro em kurd gor vê hêzê gor vê rêveberiyê giyana astekê em nima karin vegerin şûn di yanî hew çawa em karibin ev mubaderê henê ser vî esasê henê gor rabin ez bawer im yê meqbûl û ji hemû etrafa çawa em xwedî derketin li ve hêzê derkevin çawa em karibin wêna pêş bixin çawa em karibin rexnê golê dibin em wana kêm bikin em bêhtir bihêlin ev karê henê bi pêş keve heger mubadere ez bawer im ku bi ser vî esasî bê Wek mubaderet hisnî niyê hebe yê meqbûl be ji hemû terefa. Lê di heman wextê de gava em bibînin hîna etrafin hene tev û rêz û îhtîram ji encûmana nîştimanî re jî hîna hinek etraf hene bi wê eşkiya hene teamûl dikin hîna em çawa em çi derbas dibin û ew çi dibêjin hîna qalna yanî mixabin berî yanî îro tiştê tê gotin ser ragihandinê û bi wê rê gol çêbûne û ê kevn çêbûne ne dema wan e yanî em çi dibînin îro bajarê Hesekê li Kobanê Tiştê ku xwîn dirije. Em karin hinkî em xîlafatê xwe tecîl bikin. Ez nabêjim vera xîlafat nemînin. Her û her yê xîlafat hebin tişkî di helatî demokratî de tişkî normal e. Zaten ev e. Divê îxtîlafat hebin. Divê di hala demokratî vê ya dibêje. Ino çê nabe giş wek hevdû bin yanî. Heger em karibin bi vî rengî em bifikirin û kesê ku bi vê mubaderê radibin bi vî rengî rabin ez guman hem ê serbikeve. Yana jî ey mubadera derkeve ji nû vire vegere dixwaze ev rêveberiya hanê yan ev hêza kurdî Vegere ji nû vire nuqtetu sifir û mirabin em yan wek min bin yan nabe û nefs el wext de jî tu mubaderê radibê bi gumana min ê bi ser nekeve. Cihê ew kesê ku mubaderê pêşkêş dike cihekî giring e. Ew kesê ha wek ew her heft hizbê ku partiyê ku ji encûmenê derketin giring e ku ew pêşkêş bikin mubaderekê ji bo em etrafê kurdî hêzên kurdî lev werin. Lê gelo heta çi astê wê meqbûl bin ji encûmenê? Yanî gava em naveroka wê binerin yanî ew çi dixwazin yanî. Ma zaten ana ev ev dengê ku derdikevin wek mamoste Fuad Elîko, wek mamoste Ehmed Silêman, wek gelek etrafin hene di hundirê va partiya de ne. Ma gava ku ev mubaderê radibin û kesê din hene di heman wextê de ew jî bi mubaderakê rabûne. Îzen em dibînin tewecihek heme yî. Em binerin yanî kanê ew jî bera li hevdu guhdarî bikin. Mişkile mixabin yanî tiştê ku gihaşt min ez naxwazim belkî ser ragihandinê ez derxim heta etrafin hebûn hundirê encûmanê de nexwestin bi wan narûnên. Di wê demê de îzen astengêk heye yanî pêwîst yanî mişkilak heye divê li cem encûmanê yanî gerek ey teref rabe cihê rêz û îhtîramê be. Min got destpêkê de ey mubadere rabe heta welew terefek muhayid be terefekî ne muhayid be. Yê cê rêz û îhtîramê bê, bes em karibin li hevdu guhdarî bikin yanî. Yanî gava ku heta di hundirê encûmanê de jî mubaderatin hebin yan encûman bi xwe mubaderakê rabe û karibe ev tiştê min gotî. Gavin pêş dibavêje û hinkî tecawiza gelek xîlafata bike ê guhdarî bê yanî tevdemê lê guhdarî bike ma zaten yanî ez bêjim yanî bo çaxê mecal namîne ku li hevdû rûnenên û li hevdû guhdarî nekin. Lê wextê gava mubaderatin hebin û heta etrafek hene bila ez vêna rûnanêm ez naveroka wê jî nanerim yan meselen wê çaxê bera bes pêwîst bike li hevdû rûnê ew meselê dê yanî pêr pêrê werin yanî. Belê mamoste Faris, kengî peywîst e ku ev mubadere bên pêşkêşkirin? Xwe dixwazim xelkê bêjim yanî ê me a me me negotî bera lêveger rûnê me gotî em daxwaza civatik taybet bi erebî celse xassa em daxwaza civatik taybet ji lêvegerê dikin ku ev civata hanê îro ji ber ku herêmê me Raserî êrîşê DAIŞ tên li Kobanê, li Hsiça divê ev ev mubadera me ji bo civatik taybet ji bo yanî ev xala anê belkî bi erebî jî bê xuyanîkirin. Ev divê ev zelal bibe. Ji bo her yek ji me bi erkê xwe rabe. Em li ber mesûliyatê xwe bin. Kengî mero rabe yanî ji xwe mubadere wek me berê jî te jî kerem kir mubadera çêdibe wexta tu dibînê Êrîşik, zehmetîk mezin tê ser te, tê wek hêzek siyasî tê nerînê xwe, helwestê xwe tê ji miletê xwe re zelal bik. Ê me, nerîna me wek Partiya Pêşverû em dibêjin hêzek tenê çiqasî mezin bi îro li dinyayê giş bûyerê li Ferensa çêdibin. Ferensa wek dewletek Mezin ya Emerîkan wexta boyerên mezin 11 Eylûlê li Emerîka çêbû, her du partiyê mezin Cemhûrî û Dîmokratî giyan hev û helwestê wa bûn yek. Îro Ferensa hemî hêzê siyasî Ferensî dibin yek, li Tûnis dibin yek. Ême jî em wek tevgera siyasî Kurdî li Sûriye em dibêjin nerîna me Partiya Pêşverûyê hêzek tenê Çi be, mezinbûna wê na çiqas hebe, nikare hemê hêviyê xelkê pêk bîne. Ji ber wilo, wek mamoste Ciwan got di destpêkê de, divê cudayî di nav me de hebe. Divê em neqş bin. Ev neqşê hanê her yek cihê xwe tê dibîne. Rewşenbîrek îro rewşenbîrek li mala xwe rûdiniştiye, ew jî xwedî helwest e. Divê em jî bîr û baweriyê vê nê rewşenbîr têxin bin. Nerînê du em em bi rêz û îhtîram lê binerin. Ji ber wilo jî kengî mubadere çêdibin di baweriya me de mubadere çêdibin wexta êrişik tê ser miletekî wek bi erebî munatafik muhim hebe divê tu wek hêza siyasî tu xwedî mewqif bî. Ême yanî em karîbûn wek Partiya Pêşverû em bisekinin em civatek ji encûmanê li darxin ê deh roherin wê çaxê em karibin derxin. Tevdem jî wexta bixwesta tevdem û ew 13 hêzê ew ew heft hêz ew heft û hinek hevalê wan jî dor çar pênc ka hene ew jî rûnên ê wext bixwin. Bes partîk karê mubadarakê bike ew mubadara henê datîne ser masê û em ê li ser masê rûnên em ê wê mubaderê muneqeşe bikin û em ê di wê di wê mubaderê de bigihên helwestên nêzîkî hevdu wê çaxê ew mubadara henê dikeve pratîkê. Belê mamoste, dema ku ev van mubaderayan pêşkêş dikin, terefê din deriyê xwe li ber mubadereyê wan digire. Hûn çawa hûn ê vê problemê çareser bikin û milet ana hewceyî we û hêzên we? Ême yanî em wek Partiya Pêşverû em dibînin wek Partiya Pêşverû ti tevger deriyê xwe li ber pêşiya me nagire û me danûstandinên ser mistewa bilind kirine. Wek Mişter got, sekreterê partiya me Hevalê Hemîdê Hecî Derwêş çû cem cenabê serok Mesûdê Berzanî ji bo vê mubadereyê îro li Reqendîlê sibe bi yekitî rûdinê. Em dixwazin hêzê Kurdistanî û ji xwe yek ji sedemê giring ê ku dihêle em dûrê hevdû bin ew jî hêzê Kurdistanî ne. Hêzê Kurdistanî alîkariya me bikin ku em wek tevgera siyasî li Sûriya em nêzîkî hevdû bibin. Em li wê de mubadarakê bikin û em li vê de jî em xwediyê wê nane. Em dibêjin ji xwe danûstandinê me di ji roja yekê de bi tevdemê re heye û em sûret de nibê çi ser erdê çêdibe. Em beşek in ji encûmanê ne û me encûmana xwe xistiyê sûre de em çi dixwazin. Em karibin vê mubadara xwe me gotiyê. Ne em ê civata, carek di ez tekrar dikim, ne em ê civata bera lê veger rûnê û tiştik nebû û afallahu ema mada, na em ne wilo dibêjin. Em dibêjin em ê civatik taybet ji bo rewşa Hisiça, ji bo rewşa Kobanê em çi bikin wek miletê Kurd baş e, em çi bikin wek tevgera Kurd baş e, em çilo divê di pêşiya vê êrîşa li ser miletê me îro dibêjin Kurd tedhîr irqî dikin, nabê filan hêz, nabê nabên tevdem, nabên YPK, dibêjin Kurd tedhîr irqî dikin. Ez Kurd im û mamoste Ciwan Kurd û tu Kurd û em gişt malê xwe Kurd in. Divê em di pêşiya wê ne bisekinin, îca wê çaxê wek berpirsyarê vî miletî, madamî tu tevgera siyasî de yî, tu berpirsyarê vî miletî yî, wê çaxê ji te tê xwestin di roja wê de. Ne tu bimînî heya zelal be bi wê çaxê tu bê wela ka em ê mubadirakê bikin, em ê herin cem şehîda ya em ê herin cem birîndara wê çaxê nabe mubadire. Birêz Faris taybetî ser mubadira pêşverû axivî, bi rastî gava tu dibêjî em dixwazin rûniştinek taybet ji bo vê rewşa niha em rûnin. Ne wa ji vatê xwe yî lêvegerê em vegerînin. Belê. Gelo tu nabînî ev qelsibûneke di mubadira we de? Na, na. Bilakis ev xurtîk em ê nakokiyê xwe deynin alîkî, wek min got destpêkê de em ê nakokiyê xwe deynin alîkî, em wek berpirsyarê vî miletê em ê ser maseyê rûnên, em wek her du encûman tevdem û Encûman Niştimanî Kurdî em çi karê îro bikin ji miletê xwe re. Em wan nakokiyê berê em nayên ser masê. Em wê çaxê em xurttir dibin. Wê çaxê em ê bi helwestkî siyasî derkevin. Wê çaxê em ê ji miletê xwe re bêjin, em miletê Kurd wek tevgera siyasî em karin nakokiyê xwe deynin alîkî û em karin wexta bûyerek çêbibe em karin ser wêna bigên nerînkê û em wê wê bûyerê bi dawî bikin. Wê çaxê nakokiyê me ê bimînin jê Carek din ka li ser wan nerûnên. Wê çaxê wek min berî naka jî got ew qişa dişkê. Wê çaxê wek bi erebî husn nîye li cem xuya dike. Em jî amade ne û hevalê me yê tevdemê jî amade ne ku em wan nakokiya îca hêdî hêdî di bêhinek fire de em hêdî hêdî çareser bikin. Ema bêjin divê ew qasa nakokî çareser bibin mêl hevdû rûnên. Wê çaxê em nagên ti qonaxa. Birêz Faris, ez dixwazim bêjim ku milet di vê demê de bi rastî bi hêviya tiştekî meztir e. Gava ez bêjim rûniştinek taybet wê timî ew hêviyê xelkê bişkên. Wexta em dibêjin timî bila ev lêvegera herûnê xurtbûnekê dê mubaderê. Lê gava ez dibêjim bila rûniştinek taybet bê ji ber ku niha rewşeke xirab de ne em. Ji ber wilo ez dibêjim belkî qelsibûn bê ji ber ku ne li gorî hêviyê û daxwaziyê miletê ye. Mamoste, mubadera wa partiya yanî ev mehek meh û zêdî mehkê çêbûye ne wilo? Wê çaxê ew dixwazin lê veger vegerûnî. Mubadera me 26 ê mehê derketiye. 26 ê mehê êrîş hat ser bajarê Hisiç. Me xwest em lêvegera siyasî, em rûnên, em karibin çi bikin? Xurtiyê, ne qelsiyê. Yanî em karibin nakokiyê xwe deynin alîkî û em wek berpirsyar li ber miletê xwe, em ji miletê xwe re bêjin îro em amade ne wek miletê, wek tevgera siyasî kurdî em destê xwe bidin hev û em çareserkê ji vê mesela henêr bikin. Me malê xwe gişa vekiriyê ji xelkê xwe ji bajarê Hisiça hatine. Miletê Kurd gişe malê xwe vekiriye. Bes îro em em karin ji wan re bêjin carek din ji me tê xwestin em ji xelkê re jî bêjin niha ka li ser Hêvî FM em ji wan re bêjin gerek hûn li wana xwedî derkevin gelek Bazirgan, tucar, evê xaniyê xwe didin kirê. Gerek hûn wana wek bi erebî dibêjin îstixlal nekin. Em ji xelkê dibêjin. Xelk li bende me ne. Ez îro ji yekê yek kîlok bacan, kîlok nan zêde bide yekî ji hisiça wîna îstixlal dike. Ha wê çaxê xurt bûne. Ne qelsî yanî ê me mubadera me wek me got bi me bi zimanê erebî bela kiriye em ê Wek tevgera siyasî em ê li hevdu rûnên, em ê nakokî, niha kam têkevin nakokiya de ez û mamoste ciwan belkî deh xelek têra me nekin. Em ê gilî guazna bikin. Em gilî guazna deynin alîkî û ka miletê me çi dixwazin hak muxeyem in, alîkarî ne, çi ji me ji wan re biqedimînin, wê çaxê her yek ê bi erkê xwe re. Belê mamoste Ciwan me dixwest em ji te bipirsin gelo ew kes in ya ew partiyên ê ku bi van mubadera radibin, van mubadera pêşkêş dikin wê bi çi rengî karibin bihêlin ev kes in ku mubadere ji bo wan tên pêşkêşkirin bibi cê vexwendinê? Bi rastî jî ez dixwazim li ser gotinê mamoste ez hinkî ez bisekinim berî ez vegerim pirsa te ji ber ku ana gelkî em ser mubadera a Partiya Pêşverû Wan mubadere jî û partî jî cihê rêz û îhtîramê ye jî. Lê eger vegerin min haçkê ilmê em li vê naveroka wê nabin em dibin gelekî rexn lê hene. Yanî yek ji wan hema yek ji wan armanca armanc nedayê xuyanê kirin. Yanî binûdê ku xalê ku gerek ser hevdu îtîfaq bikin nedayê xuyanê kirin yanî. Îzin em ê li civatkê rûnin belkî di hundirê wê civatê de belkî li hevdu bikin û belkî li hevdu nekin. Em dîsa vegeriyan noqteti sifir. Yanî gelek êmê taban mamoste bi ziman anî yanî meselê hisn niyê û mubaderat Gumana min gelek rê heyîn li pêşan van partiyên me ku karibin mubaderatin Hesnî Niyê bikin ya. Yanî yek ji wana em karin bêjin helwestek wa hebe ji bo ev daxuyaniyê ku îtîlafê derxistî. Mana encuman jî beşek di hundirê îtîlafê de û ev îtîlaf yanî ev daxuyaniyê ku dayî xuyanê kirin bi devê xwe jî got ku me dibînin ku Kurd yanî li me dinerin nema dibînin wê meselê. Tê di hundirê civatekê de yî. Tu di hundirê koalîsyonekê de yî, ew koalîsyona hene Kurda tawanbar dike û tu xwe dibîne Kurd, îzen tu cizekî di xwe jî tawanbar dike. Ev ya bi rastî jî cihê seknê ye yanî. Gelek rê hene ku karibin ev partiya me bi taybet Encumana Niştimanî bi rengekî mubaderat Hesniyê rabe. Belkî îro ro ana em demekê de ne. Yanî şer yanî îro ro wa derbasî Ezîziyê bûne şer li taxê Kurda koçberî heye bi hezarê insana koçber bûye belkî ew yanî ana ne belkî hinkî heta mubadere jî dema wê jî ev hej jî bi hed zatê xwe bi şiklekî menhecî ev jî yek ji wan rexnayî mubadere hinkî muteexir hatiye yanî belkî Cuhdên mamoste Hemîd bi xwe hene û cê spasiyê bi xwe ana radibe û bi hêvîn ev mubadera hene bi ser bikeve jî. Lê ez dixwazim pirsekê bikim ji mamoste. Berî tu vê mubaderê rabe, ew tiştê ku xelê ku tu gerek te kiribik armanc ji xwe re. Berî ku tu werî tevdemê pê qana bike, dikare hevalê xwe yê hundirê encûmanê tu pê qana bike, dikare etrafin hene di hundirê encûmanê tu wana pê qana bike. Ev pirsek gelekî mezin e yanî. Ji ber vî hawî jî yanî qelsbûn heye. Ez nikarim bêjim wala ez pesnê vê mubaderê bidim. Lê ez bawer im wek nêzîkiya min ji tev demê re wek endamê tê de bi çi mubadera heyî bi şiklekî cidî li ser sekinin û bi şiklekî û bi taybet birêz Aldar Heta ev partiyê ku cuda ê ku li hundirê lêvegerê pê rabûn bi şiklekî cidî li ser sekinîn yanî. Lê mixabin tim û tim beravêtî bûn ev mubaderê henê jî. Em bi hêvî ne yanî ku em karibin wek Partiya Pêşverû giranîk wênahî di hundirê civaka kurdî de û di hundirê nav partiyê siyasî de û hewl em ê hewl bidin heya ji me bê ku karibin em vê mubadera henê em ser bixin. Lê li gelek niqatê qelsbûnê tê de hene. Belê mamoste Faris wek ku rêz ciwan dibêje mubadera we bê armanc e, armancê wê ne xuyanê ne û dereng hat. Yanî sê xal in. Belê. Yanî yek min got tu partî bê divê tu xwedî mubader bi, mubadere bi, tu xwedî helwest bi, tu xwedî mewqif bi. 26 mehê, 26 mehê Mubadera me derketî. Ne derengî yek. Me têr çi gotî bi erebî zê ji ku guhdarê te bêjim. Belê bêj kerem bike. Ned'u ila eqd celse xase lilmerce'iyye siyasiyye el-kurdiyye lilwuquf yek ala el-wed'a el-kurdî. Ev xîlafatê me ev wed'ê kurdî bi kurd didir. Di do liyetehemmel el-cemî' mes'uliyatihi fi hadihi el-merhale el-xetîre elletî yemur biha şe'buna fi Kurdistan Sûriye. Yanî xalê wê niha zelal in. Em yanî nexwazin em yanî li hevdû vegerîn. Ême yanî em dibêjin wek partî heger em bêdeng bin em bêdeng bin em jî dibin wek êdê û partiya pêşverû me xwe wilo nedîtî. Me xwe dîtî em xwedî mewqif bin. Ew mewqifê hanê çiqasî ser me dikelife bera bikelife mewqifek siyasî. Niha ka Em ji bo demokratiyetê em musteed in çi bê pêşiya me em ji bo welatê xwe Sûriya bikin. Bes wela bibe sîrahek ji bo Şîa û Sinne wela em nakevnê de û em ê di wê de em ê dengê xwe bilind bikin. Bibe sîrahek neqeba Ere neqeba Mesîhiyetê û Îslamê de em nakevnê de. Ne wilo. Em dibêjin divê tu wek partî. Tu wek hêzek siyasî ser erdê divê tu xwedî mewqif bî. Mubadere ev mubadere ye. Em bimînin yanî em gotinê xwe bineqînin û em bimînin heya helwest zelal bibe wê çaxê nabe mubadere. Mubadere bi erebî tê gotin di munatafata tê xuyanê kirin. Niha ka yanî ême me ev mubadera hanê em pêk rabûn. Me hevalê xwe dîtin. Ez dibêjim mamoste ciwan em ê karibin. Ge wek bi erebî yanî îrade li cem me hebe. Em ê karibên giştik dev ji wan nakokiyê xwe berdin, em ê bên ser masakê rûnin. Em giş berpirsyar in. Îro xelk nabê filan hêz, filan hêz. Li Kobanê de duh me beyan derxistiye, me got siyasiyên em berî tevdemê em mesûl in li ber Kobanê de em wek Partiya Pêşverû di Kobanê de do me daxuyanî de bela kirî em siyasiyên em mesûl in li ber de. Madamê em hêzek ser erdê em ser erdê tune van tune bin ê xelk berê xwe bidin hinek hêzek dê. Bes em werin nihaka îro çi ji me tê xwestin wek tevgera siyasî. Bi rastî terefek siyasî tevdem karê vê ezmahanê gişî îdare bike em ê teslîmê wina bikin em ê gişt mala xwe rûnê. Em dibêjin ê me di baweriya me de Nikare. Madamî nikare, divê em giş şirîkê helwesta siyasî bin. Em nabêjin îro Partiya Pêşverû li ser HVFM em bêjin, em nabêjin werin bên hevdu pehr bikin. Em ne wilo dibêjin ebeden. Wexta em dibêjin mebde'ê şerake em dibêjin mebde'ê şerake em şirîkê qerara siyasî bin. Îro çi qerara siyasî ji me re lazim e? Ew em şirîkê wê nabin. Wê çaxê em ji. Mesûliya xwe em hildigirin wek hêzek siyasî, mamoste ciwan berpirsyarê tu berpirsyarê beşikî, hûn wek ragihandin berpirsyar in, em ê herkê li gor xwe em berpirsyar in. Bes helwesta siyasî em giştê de wek hev. Çawa êgo vê mubaderê pêşkêş bike wê karibe bihêl êgo ji wan pêşkêş kirî pê qane bibin? Belê, bi rastî jî. Gelek reng hene heya ku mirov karibe kesê miqabilî xwe qana bike yanî. Carna jê belkî mirov mihtacê mubadarat in emelî çawa mirov karibe al ard al waqa mirov muqedîmat ji meselê re lazim e. Esasen me got yanî bî a hîwarê û bî a rûnên û hevdû re guftûgo bikin wod'ek zerfekî wê bi taybet heye. Belkî ana min di qonaxekê derbas bim ew wisa Û zehmetî hebe heya me rol hevdu rûnê jî û heya me ya û karibe. Lê ez bêjim ev etrafê ku bi van mubadera rabûnê jî derfet gelek bi wan re heye ku karibin gavên pratîk biavêjin. Yanî bangewaziyê bikin li xortê xwe, tevlî hêzên xwe bibin, terka welatê xwe nekin, karibin Gavin pratîk biavêjin yanî ew çi ji wan tê xwestin gelek derfet bi wan re heye yanî. Ev muqedîmat mixabin heya nihakê peyde nabin li cem van kesê ku bi vê mubaderê rabûnê yanî. Ji ber vê hawê jî cuhdekî baş ji wan re lazim e yanî divê baş biteebin ser vê mubaderê heya ku karibin etrafa yan jî Her du terefê beşê esasî di hundirê civakê de wana karibin li hevdu rûnînin jî. Em vegerin ser mubadera a ku Partiya Pêşverû pê rabûyî. Bi rastî jî tabek baş ez bînim ê ji wana re lazim bi. Yanî wek min got yanî gelo karin heta berî ku terefê dî qana bikin ê ku mitemesel bi tev demê yan bi Meclisa Xerbî Kurdistan karin hevalê xwe Encumana Niştimanî qana bikin. Ez bawer im zehmetî gor mamoste gotinê wî na gelkî cudabûnê ez dibînim di navbera van her du di navbera encumanê wek encuman û wek partî jî. Heger karibin vê civîna ku ew dixwazin celsa ku ew dixwazin karibin li dar xin ez dibînim karibin ne ser xîlafata bisekinin li ser çawa aliyatê kar li pêş bixin. Ez dibêjim belkî înşala karibin bi ser bikevin lê ez bawer im Partiya Pêşverû îro ro helwest jî tê xwestin. Yanî wek vê mubaderê rabûyî dema ku ev mubadere neyê li serî ji kîjan terefî be, ji terefê Tevdemê be yan ji terefê Encûmanê be heman wextê de jê tê xwestin helwest jê tê xwestin. Yanî ger ev mubadere neçû serî yê helwesta Partiya Pêşverû çi be? Di wê demê de helwestek wê nahebe û karibe cudabûnekê têxe navbera kar de û navbera terefê ku bi wan ar kar bike û navbera çawa em karibin gavin pratîk bavêjin artê de. Evaya. Pirs bêhtir ji mamoste tê xuyanî kirin û ji dema pêş de a ku rojê ku bên de ê bê naskirin. Belê mamoste em dixwazin ji te bipirsin jî kîjan ew xala herî giring a ku divê li ser bê terkîzkirin di mubadereyê? Tim em dibêjin, ji roja yekemîn de em dibêjin meselê parastinê bi gumana min ji hemî tiştê pêwîstir e yanî. Yanî dehê cara me gotiye em karibin meselê parastinê dûrî siyasetê bikin. Yanî parastin şikleke ew ya û siyaset û îxtîlafatê siyasî bi rengekî din e yanî. Yanî çawa em hemî bi reng ev bi gumana me yanî ev partiyê me bi şiklekî kêm zêde armancê me hemiya yek e yanî. Belkî di programê van partiya tu bigerî wisa gelkî cudabûnek zêde tu nabînî yanî. Di mesaîlê siyasî de ewqas cudabûn tune yanî. Bes em dibînin di mesaîlê eskerî de yan di mesaîlê parastinê de em karibin vê meselê cuda bikin, em karibin mamoste belkî hinkî bi cî anî jî rast e yanî em bi şiklekî di warê siyasî de teadudî hebe baş e bes di warê eskerî de belkî wisa ne gelekî sazkar e yan jî Ev mesela hinê ku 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 du beş hebin yan sê beş hebin yan gelek atrafê eskerî hebin. Ez dibînim di vê demê de wek mubadera Tihistiniyê, wek mubadera ku bi cidî mirov ser bisekine, mirov karibe vê meselê cuda bike ji hevdu, em karibin vê hêza ku ana mewcûd em bihêlin bêhtir bi ser bikeve, bê ku em wêna xelt bikin di mesaîlê siyasî, em karê wê bihên wek parastin, em bi xortê xwe ne ceyîşînin di aliyê yanê bênin bir girêdayî bi partiyek siyasî bibin yanê wek me bibin yan em nahêlin xort tevlê bibin. Bi rastî jî gelek etrafa ji vê meselê li gelkî bi ringekî wisa tûj ajont û cê yanî bi rastî jî cê yanî ne gelkî wilo dirust bû yan ez bînim evaya pê kirin em jî em bi hêvî ne ku em ev mubadere bi ser bikeve û em bi hêvî ne ku em karibin van mesela ji hevdu cuda bikin. Birêz Fers gava miho mubaderekê pêşkêş dike. Gelo çi taybetmendiyê wê mubaderê ne ji bo bi ser bikeve ye? Xwe ê mubaderakê pêşkêş bike yanî a giring tê de xwediyê mubaderê helwesta wî zelal be, nêzîkî heme hêz û rêxistin be ku karibe gişa re bê tev bide û bistîne, karibe wana di li ser masakê bide hev, ew a herî giring e. Heger tê hêzik be û danûstandinê te ya îlaqatê te bi gişar nexweş bin ji xwe ew ew mubadera te bi ser nake. Tev got di cîkê di kar dike bes di xwedî şexsî, siyasî, îtîbarî we çaxê tê bi ser kevê bi baweriya min. Gelo mubadirê Kurd? Niha hinek mubadir hene wek wek kesayetî mubadera pêşkêş dikin. Her wiha mubadirê wek partî gihane wê asta ku karibin terefê dî qane bikin bi şexsiya xwe ji bo ew teref li wa binerê û qane be bi tiştê ku di hundir wê mubadera we de. Ji xwe wek kesayetî ji mafê wan nayê ku mubaderakê bikin heger rewşenbîr be, heger nivîskarek be, heger siyasetmedarek kem be ew ji mafê wî nayê. Lê di baweriya me de yanî îro yanî nakokiyê li ser erdê meriv çilo çareser bike du hêz hene em bixwazin nexwazin TEV-DEM'ê û ENKS'ê. Yanî ew li ser erdê hene û li aliyê din jî hinek hêzên siyasî hene. Di baweriya me de ge ENKS'ê û TEV-DEM ew pirsgirêkê xwe çareser kirin ev partiyê de giştik ê cê xwe di tevgera xwe yê siyasî de bibînin û ew ê gavê bên avêtin ê hêdî hêdî miletê me jî xwe li dora tevgera xwe yê siyasî wek tevgera siyasî wê çaxê tu li mala xwe ne tu hevalê filan partiyê bi tu hevalê bêvan partiyê bi tu hevalê tevgera xwe yê siyasî wê çaxê mubadera te bi ser dikeve. Ema wek kesayetî dinyayê gişî de jî tiştê bi ser dikevin yanî heger ne siyaset be mixabin heger di tiştê zanyarî de be tiştê ilmî de be ji xwe yek îxtîrakê çêdike şexsik çêdike yek nazarîkê îktîşaf dike şexsik îktîşaf dike bes wek siyaset ji xwe divê hêzek siyasî li dû be ku karibe bihêle ew mubadera hanê bi ser keve. Belê mamoste Ciwan em wek miletê Kurd gelo ew çand ew seqafet cem me heye ji bo em em hîwarê em teqebul bikin û em mubadera teqebul bikin? Na ekîd yanî li cem me ev seqafet heye û miletê Kurd bi şiklekî am dûrî mesaîlê qonaxa dawî ku em tê derbas bûne. Mujtemeyê Kurdî bi şiklekî am mujtemeyekî siyasî, mujtemeyekî em dibînin muqarenê bikin navbera mujtemeyê Kurdî û mujtemeatê di hundirê Sûrî de em dibînin civatek gelekî li pêş e. Û we'yek mewcûd di nav xortê Kurd de, di nav siyasetmedarê Kurd de, nivîskarê Kurd de êdî em dibînin çawa bi rola xwe dilîzin. Yanî ez dibînim di vê dema dawî de min gelek xortê me karîbûn karekî baş bikin tevlî ku ne di hundirê partiyê siyasî de ne. Yanî kesê di hundirê ragihandinê de, kesê ku herêk li cihê xwe digire. Yanî min dişopand karê ragihandinê xaseten ev hejma dawî li ser Me çêbû wek hûn zanin gelek xortê me belkî heta xilafat îxtilafatê wan ê siyasî jî hene bi gelek partiya re jî lê dema ku tê hicmetê ser Kurda hemî jî rolê xwe bi erkê xwe radibin. We'ya Kurdî bi rastî di van mesela de pêşketî ye yanî. Lê mixabin dîsa min got yanî gava em civakê bi xwe jî girê didin bi siyasetê ve ew mişkila gelekî mezin e. Yanî teqsîma di hundirê navbera partiyê siyasî de înîkas dike li ser wed'ê civakî jî û di hundirê mujtema jî înqîsamek di hundirê mujtema jî çêdibe. Ev mesela me rotî şîn e. Yanî em dibînin dema tê bîra min dema ku Îtîfaqiya Hewlêrê bi gumana em a duwemîn bû gava ku daketin milet daket şaraa belkî bi sedhezarê însanan daket şaraa. Ew kesê ku daketin ne hemî di hundirê partiya de bûn yanî. Bes bi gumana em ana partiyek bi tenê bankê belkî ew hejmara zêde li du wêna dernekeve yanî. Ey terefekî siyasî be lê gava ku yekîtîk hebe yan gava ku nêzîkayîk hebe milet hemî ê xwe lê bi doxyanî kirin. Ev mubadereyê henê jî bi gumana min we'î mewcûd e û etrafê ku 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 xwedî derketin li van mubadera derkevin carna jê belkî pêwîst dike em bêjin heta carna jê pêwîst nake ku mubadere hebin yanî. Îro ro em Kurd giyane qonaxekê, meselak wicûdî hî, meselak qonaxek pir pêwîst e û girîng e yanî ku em karibin xwedî derketin li van mafê ê ku ev 50 sal ji bo wê na ku em kar dikin yanî. Bil esas tokuşîn û nîdal helak terakumî ye. Yanî em nikarin bêjin partîkê tenê wela ev mesela hemî rakirî. Ji dehê salan bihesibînin, ji 50 salên bihesibînin, ji 100 salên bihesibînin ketiye ser hevdû du heta em giyane êdî Qonaxekê û merhelakê hemî kes îro ro bi navê Kurda dewletê ê cîhanê, dewletê navnetewî, saziyên civakî sivîl hemî jî îdo li Kurdan nerin wek terefekî mezin di hundirê muadela Sûrî de. Em karibin helwesta xwe bi cî bînin, em bitefiqin ser usûsnê xet bikine erîd, helwesta me çi, daxwaziya me çi ne, ez dibêjim wisa Yanî em ê karibin vê merheleyê bi serbilindayî derbas bikin. Belê mamoste nexwe em kes in, em kurd, em kes in xwedî we'y in, kes in xwedî çand in, em karin guftûgo bikin. Nexwe çima baderê me bi ser nakevin? Baderê me bi ser nakevin ji ber ku etrafê ku van badera radibin etraf in hundirê yanî Him gelek esbabê wê jî yanî em karin bêjin. Me dixwest em rexnê li xwe bikin pêşî. Yanî min got yanî ê min ji wek min ji destpêkê digot ji mir gelkî pêwîst nake di warê siyasî de li hevdû bikin yanî. Ji mir ne gelkî pêwîst e ez yanî yekîtiyek heye kurdê wek min got yanî ana îro ro penaber her yek li cihê welatkî her yek li hundirê malekê de belkî Yek filan terefî re yek filan terefî re yî. Ji mir ne gelkî derdê ew yekîtiya ku bêjim hemî wela em bes xarin hebe em karin ser hevdû bikin û di mesaîlê hêzê de û di parastinê de em ser hevdû bikin yana wekî di her partî kare vegere ermancê xwe û dema pêş de wextê demokratîk çêbibe wextê îstiqrarek çêbibe her kes kare di diriya senadîqa re û diriya întîxebatên hilbijartinê xwe re nerînê xwe li ser bixwe û bernamcê xwe yê siyasî biqedimîne wê şexê ew meselak demek din e. Bes ana em demekê de ne pêwîst nake ku em Ew yekîtiya ku em bêjin li ti welat ewro çênebûye yanî. Kîjan welat û di vê merhela ku em tê derbas bûne ku ew jî tê derbas bûne ku karibin xwelbesta xwe bikin yek li Îspanya gelekî giha 300 partiyê yanî. Ev halat normal e ev ku tiştê ku çêdibin yanî. Bes ev tecîşa ku çêdibe, ev teşhîra ku çêdibe, ev teşwîha ku çêdibe ev heya ji me tê xwestin em nekin yanî. We'y ji vir de tê xwestin. Çawa em karibin teşhîrê bi hevdû nekin, hevdû neêşînin, çawa ku em karibin dijî hevdû neşixulin yanî. Dema ku ez bibînim partiyek îro ro wek min nake ne. Ev pêwîst nake ez herim wêna biêşînim. Yanî pêwîst nake ez xurta dibêjim bihejirim. Pêwîst nake ji xurta dibêjim tevlî askeriya xwe nebin. Pêwîst nake ez bêjim wela vî karî nekim, vî karî nekim yanî. Îro ro mijarek mewcûd e yanî mişruek rêveberî mewcûd e, kar dibe, her kes karê xwe ra dibe, siwan meselê xedemê dibin, meselê rêveberiyê dibin, îdarî dibin, ne hemî pirsgirêk siyasî ne yanî. Gelek kar heye ku em karibin ser bitefiqin bi hevdû re yanî. Birêz Faris, Mubadera Pêşverû bi rastî we mubaderek ser karekî demkî we daye. We jî gotiye em rûniştinek taybet dixwazin. Gelo em kengî karin û em çawa karin mubaderek li gor bejna tevgera siyasiya kurdî û bi dewamî pêşkêş bikin? Wê çaxê yanî di baweriya min de bi wexta em ava te kerem kir, wê çaxê partîk tenê ne pêwîst e. Wê çaxê tevgera siyasî kare ser hinek xal nerînê xwe nêzîkî hevdû bike û wê çaxê ew tevgera siyasî demkê 10 roj ne, 5 roj ne, mehek in, du meh in çî ne em yanî danûstandin çê bibin karin nakokiyê xwe bidin alî civata xwe li dar xînin û berî Civata dawî a lêvegerê yanî cara dawî yanî baş dîtin çêbûn. Dîtin du do du do sê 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 me hevdu dît wek partiyê me karîbû hinek xalê giring ê gomser giyan hevdu em wan kokê xwe bidin alîkê wexta em dirin civatkê wexta em 20 partî ya 30 partî em herin civatkê civatekê vekirî ji xwe wê çaxê nakokî tê de çareser nabe. Partiyê sereke ê xwe dibînin berpirsyar di ber miletê xwe de. Hevdû dibînin, xalê xwe datînin ser masê, pirsgirêkê xwe çareser dikin, dinyayê giştî di wilo çêdibe û dora dirin civata giştî. Heger em karibin vê qonaxa hanê a îro em tê de ha, a îro em tê de em derbas kin, gilkî hesanê sibe em bigihên hevdû. Ji ber wilo jî divê em netirsin. Ebeden em wek tevgera siyasî, em wek miletê Kurd, wek mamoste Ciwan Kerem kir, em netirsin. Heya niha ka li Kurdistana Sûriya yekî şiqamik li yekî nexistî ji bo nakokiyê siyasî, xîlafê siyasî. Tim û daîm xîlafê me ji 65 de heya niha ka ev 53 sal xîlafê me siyasî bûn. Bes dervî siyasetê em birê hev bûn, em hevalê hev dûn, me bi hev dûr dida û stand, bes di siyasetê de nerînê me ne wek hev dûn. Ev yanî ji ber wilo jî wexta em bixwazin meselakê çareser bikin dê astê wê hene. Lezgîn çi tişte tê xwestin tê wê na bike. Bêhna fire çi tişte tê xwestin tê wê na afwan heger gi bêhna fire be em ê hevdû bibînin, em ê berî herin civatên giştî, berî ragihandin têkevin va nakokiyê me de em ê hevdû bînin û em ê wa pirsgirêkê hevdû bi hev re em ê çareser bikin û em ê herin civata giştî em giyanê vê û ji xwe wê çaxê hêz û partiyê biçûk wê çaxê neçar dimînin ku li me guhdarî bikin wek hêzê sereke ku em çawa em çawa yanî divê em baş bizanibin em berpirsyar in di vê qonaxa hanê de di ber miletê xwe de. Ji ber wilo jî divê em wek hêzê sereke em mesîrê miletê xwe nexin destê mixabin ez vê vê gotinê bêjim em ê em bêjin ev ê muxamerê me dikin hêzek biçûçik nihaka tensîqî hevrêzek heye dixwaze şiarkê hildine em em giş pê re ne wexta firehî hebe bes ez mesîrê miletê xwe têxim destê wê nade îro em şiarek nihaka heq teqrîr mesîr me wek encûman me hilda dibin rastgê de me nikarîbû dîfaê di ber vê helwesta hanê de bikin. Ne em mecbûr bûn civata dudwa ji a encûmanê em bêjin em nikarin îro berevaniyê di ber vî şiarê mezin de bikin. Ji ber wilo jî divê em wek tevgera siyasî em gavê xwe li gor demê bavêjin, li gor qonaxê bavêjin. Em ne tenê li bi erebî tê gotin li fedakê ne. Em hene, cîranê me hene, em û ereba bi hezarê salan bi hevdû re ne, em û birayê xwe yê xiristiyan bi hezarê salan bi hevdû re ne, dijmineke me li ser sînorê me ye, hêzê navdewletî çavê wan li me ye, îro sîraha ser Sûriye nema sîraha miletê Sûriyê, îro sîraha ser Sûriye bûye sîraha mesalihê dewletê mezin. Sîraha Amerîkan heye, sîraha Rûsa heye, bi du wana de Tirk û Îran tê, bi du wana de hêzê derdora mentiqê ne bi erebî ji war dibêjin qîwa iqlîmî ye. Ew giş ew giş şirîkê me ne di biryarkê de. Di heger tê hesabê vana gişa neke gava te bi ser nake. Dibînin piraniya va mubadaratê ku tê kirin di warê tenzîrê de ne. Gelo çi gavê pratîkî, emelî hene ku em karibin bikin dûrî kaxete? Wala ji xwe yanî madamî mubadereyê ji xwe mubaderek divê mubaderek ferdî be û divê tu ji wê mubadera xwe re tê kar û xebatê bikî. Heger te dît hêviyê ê te ev mubadere ji wa kiriye, te hêvî dît ku ev mubadere bi te bi ser keve, ji xwe îca divê te hewl bide, te hemê hêza bibîne û te karibe rojekê, demekê tu wana bicivîne û te tiştê ji te tê xwestin tu tu wana bike, bi erebî tê gotin cedwel emelkî tu deyne, tu wek min berî naka jî got giştik bi hevdû re em nikarin hevdû rûnên, divê dîtinê dudo dudo, sisê sisê, çar çar em hevdû bibînin ku em karibin pirsgirêkê xwe çareser bikin. Belê mamoste Ciwan herdem Mubadereyên kurdî atîfe rola xwe tê dilîze. Gelo gi atîfe di mubadereya de hebe wê ew alîkar be di serxistina vê mubaderê? Her mubaderek gor meqayîsê wê hene. Yanî em miletê kurd bi esas em nikarin xwe biceridînin ji atifiyetê. Û belkî ana wek atifiyet me digîne hevdu bêhtir e ji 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 ey tiştekî dê bêhtir me ser me digîne hevdu yanî. Pêwîstê me ez dibînim atifiyetê de hebe. Pêwîstê em dibînin ku em Atifiyet me bigihîne hevdu tu pirsgirêk tune yanî. Zaten em sosyolojiya însanê kurd yanî mebnî ser nemûzecekî atifî yanî ev ya nabi kêmanî ku nabi rixin yanî gava ku ev tiştê mewcûd bî yanî. Mana esasen ev mubadera ku min gotî di rihê kurdiyetê belkî tu ji vê mubadera pêşverû tu derxê tu wek meselak menhecî û ilmî tu herî meselê gelek Yanî rixn lê dibin yanî. Lê ana bi rihekî kurdî ya ve hatî nivîsandin û ka were em bi hevdû rûnên em werin em pirsgirêkê xwe çareser bikin. Îzen em nikarin biceridînin vê hala ku em civaka me esasê mebnî ser van çîrok e yanî. Pêwîstiya wê na heye lê dîsê jî ne ew bi tenê ne kafî hala atifî divê xalên sereke hebin rûnên ser wan xala ku karibin li hevdû bikin. Ez dibînim yanî tewecih jî heye ku ser van xala gol hevdû bikin. Ez dibêjim yanî derfet pir heye ku em karibin em vê mubaderê bişopînin, bi ser bixin. Ez ciwan tev dem gelo gava mubaderek jê re pê pêşkêşkirin. Berî her tiştî wê li kesê ku ew mubadere pêşkêş kiriye wê binerê yan li naveroka vê mubaderê. Wekî dî gelo tev dem mubadera te qebûl dikê? Hersî pirs jî bi gumana min pêwîst in. Yanî naverok jî pêwîst e û kesê ku pê re dibî jî pêwîst e û li merok guhdarî jî bikin pêwîst e. Yanî ev hersî jî hevdû dikemilîn. Yanî gava esasen min wek min gotî yanî nêzîkiya min ji kesê cê biryarê di hundirê tev demê de Bi şiklekî cidî li ser van mubadera disekinin û dixwazin ku bi ser bikevin. Yanî misteed in li ey terefî guhdarî bikin. Belkî bigê serî, belkî negê serî. Ev aya meselak cuda ye. Ema cidiyeta wêna bi rastî ez dibînim ji terefê dê bêtir e û gawa dema ku ey teref mubadera radibe û lê guhdarî dikin û dixwazin bigê serî. Yanî misteed in û tev dim gumana min misteed e ey gavê bavêje ji bo ey mubadera bi ser bikeve û zaten em dibînin Hewlêr yek û Hewlêr dido û daya dawî dihok jî yanî giştik yanî ez bêjim dîsî jî derfet heye pêşeroj ji me tê xwestin em hemî jî helwest bin heta welo ev mubadera henê ji bi gumana em negê serî divê tim û tim mubadera te hebin yanî ku em karibin divê em hêviya em em qut nekin lê gelek helwest jî hene etrafê dê ê siyasî karin pêk bînin bê ku mubadere bigê bi serî. Belê. Belê mamoste Faris em vî awayî giyan dawiya programa xwe lê bes em dixwazin ti gotina te nî dawî. Wala gotina min ê dawî ji we re ji xwe spasî ji we re ji Hêvî FM re. Spasî ji guhdarê we re ku karîbûn nêzîkî saetkê li me guhdarî bikin. Carek di cara yekemîn ez û mamoste Ciwan em hevdû dibînin li vê de em hevdû nas dikin em hêvîn min û wîna me karîbû. Helwestê xwe zelal bigihînin guhdarê xwe. Em bi hêvî ne miletê me vê qonaxa teng. Derbas ke. Ez dixwazim bes ew a ku miletê Kurd atifî ye. Ji xwe ge em ne atifî bin em nagên hev. Heger em ser xwîna şehîda negên hev ji xwe em ser tişkî de nagên hev. Heger ê heger part heger hêzek siyasî li li ber xwîna şehîdê Kobanê ew komkujiya bûyê negê hev. Heger li ber bûyerê Hisiça negê hev ji xwe cîkî de nagê hev. Spas ji we re. Hêviya serkeftinê ji wer dikim. Spas ji te re jî mamoste Ciwan gotina te nî dawî. Gotina me dawî tiştê me dikîne hev bêhtir e ji tiştê me ji hev cû dûr bixe û ez dibînim tim hêvî heye û ez dibînim em ê bi ser bikevin û divê ev mubadera Partiya Pêşverû pê rabûyê cê spasiyê em zor spas in jî û em ê hewl bidin tiştê ji me tê xwestin em pişta vê mubaderê bisekinin û înşallah ku heta welew dîsî dubare dikim bi ser nekevî jî cê rêz û îhtîramê bê. Em tim û tim jî destê biratiyê û destê dostaniyê û destê kurdiyatiyê ji hev du qot nabe. Belê guhdarên me em bi vî awayî giyan dawiya programa xwe. Em spasiya her du mêvanê xwe dikin û em ji we dibêjin programa me berdewam e. Ta sibe demjimêr 9:30 sibê. Silav û rêz ji me ez Ronak Şêxê û hevalê me Amir Murad.